Berê em dest bi merasîma xwe a bîranînê bikin, di kesayeta Şehîd Deniz Firat de ji bo hemî şehîdên Kurdistanê em hevala vedixwînin deqekî rêzgirtin. Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Wek tê zanîn ku îro şeşemîn salvegera Şehîd Deniz e. Êrişê hovîtî ku li ser wargehê hatî kirinê de ku Şehîd Deniz heştê heştê meha heşt li vê tepê Üstü Mexmûr ku şehîd bû em her sal tên li vir çiqas ku cenazeyê wê ne li vir e jî em tên ciyê wê bi bîr tînin. Ev darekî zeytûnê ku demê şehîd ketî me çandî heta roja îro hişk nebîye. Li vî tepê dêm, li vî tepê hişk bê av hema dibêjin ku dara bi xwîna şehîda tê avdanê tu carî hişk nabe hêşîn dimîne. Bi rastî jî ez niha li ber vê darê sekinî me belkî salê careke stê me vî tepeyî. Ji ber ku êrişê dewleta faşîst li ser me heyî, li ser wargehê heyî. Ji ber wê salê carek ez tê me vir ev dar hê jî hişk nebûye hê jî şîn maye. Di kesayeta Şehîd Deniz Firat de ez hemû şehîdê şoreşê, şehîdê çapemeniya azad ez bi bîr tînim, ez bejna xwe li ber wan ditewînim. Wek malbata Şehîd Deniz Belkî ev bû 30 sal ku me dest avêtiye vê dozê, vê rêyê, em pey rêça şehîda em dimeşin, em ê bimeşin jî hetanî dawiyê. Belkî Şehîd Deniz çiqasî di çapemeniyê de tê ziman jî wekî zarokekî vê malbatê, zarokekî min ku bi emrekî piçûkatayî tevlî refê şoreşê bû. Êş û janê wan ê ku bi sala hêviyekî ku riya azadiyê ku çavê min lê ku her tim hêviyê min heyî ku li kampa Mexmûrê ji bo ku êş û janê gelê Mexmûrê penaber bi sala ku êş û jan kişandî dida çapemeniya cîhanê her kes pê dihisand ku li vir bedena xwe kire çeper ji bona vî gelî canê xwe feda kir ji bo wê em pê serbilind in em pê kêfxweş in ku Riya şehîda de, riya azadiyê de ku xwîna xwe li ser vê axê rijand. Ji ber wê jî bi rastî çiqasî ez bêjim jî ji bo min pir giran e. Belkî Deniz ne şehîdê yekemîn bû ne yê dawî ye. Di malbatê de şehîd Deniz yê çarê ye. Zarokê malbatê yê min bi xwe. Belkî jî ji bo me pir giran e, pir êşekî dijwar e. Lê ne malbatê me tenê, malbatê Kurda her yekê pênc şehîd, şeş şehîd ji malê wan çûyî. Ji ber wê jî em êşa hemû malbatê şehîda em parve dikin wekî malbata Şehîd Deniz. Ez dîsa jî dibêjim yanî çiqasî em ser şehîda biaxivin ancakî ku em rêka wan Ala wan î ku hêlayî em hetanî dawiyê heta serkeftinê em bibin, em ê wî çaxî bibine layiqê şehîdên xwe, em ê wî çaxî bigihîjine serkeftinê. Em nebînin jî wek wan şehîdê ku canê xwe ji bo şoreşê dayî, zarokê zarokê me rabin yê serkeftin û azadiyê bibînin, yê bigihîjine serkeftinê. Tiştê ku ez dibêjim îro jî hevalê çapemeniyê ku li vir ji bona bîranîna şehîdeniz li cem e cihê xwe girtine ku hevalê wê çapemeniyê ne em gelek spasiya wan dikin ku îro li vira bi me re êşa me parve dikin hatine vir em bi hev re li vî tepê hişk û bê dar û bê av ku em li vêrê bi bîr tînin. Bi rastî jî meriv çiqasî bêje jî ku ev e bû salek û mehek zêdetir embargoyekî li ser wargehê. Yanî berxwedanê me di hemû aliya de dimeşê. Ev embargoya ser wargehê jî, ev êşa virûsî li ser ku hemû cîhanê ku îro ew dibe, îro em di nava wekî zîndanekî servekirî de nin, ew jî cihê xwe êşekî giran e. Evanê ku vê êşê didine me bi destê dewleta faşîst ku hevkariyê wan dikin, em wan jî şermezar dikin. Rastî dîsa jî demê ku Deniz şehîd ketî eynî bi hevkariyê wan bû. Ji ber wê jî ez dibêjim. Dîsa jî dubare em hemû şehîdê şoreşê bi bîr tînin, em bejna xwe li ber wan ditewînin. Em dîsa jî silav û hezkirinê xwe ji bo we hemiya dijîn. Zaten temam dayikayê anî ziman de eva şehîdbûna Şehîd Deniz ne ji bo me tenê mal ji malbata me tenê nîne hemû Kurdan e weke şehîdê hemû Kurdan e. Şehîdbûna wê li serokatiyê gerîla li hemû miletê welatparêz pîroz dikin, xêr hatine we dikin ser sera serçava hatine. Em jî bi navê Çapemeniya Azad ê Wargeha Mexmûrê li vê derê hevrê Şehîd Deniz Firat û tevayî şehîdên berxwedana Mexmûrê bi bîr tînin. Berî şeş sala heştê Tebaxa 2014 tam li vê derê di berxwedana şerê Mexmûrê de, berxwedana parastina gelê penaberê Mexmûrê de Me bi dehan rê hevalê xwe şehîd dan li vê derê. Yek ji van hevalan jî ji bo ku bikare şerê ku li vê derê tê meşandin, berxwedaniya ku di vê çolê de li ber şert û mercê xwezayê û bi li hemberî çeteyên DAIŞ'ê, çeteyên dewleta Tirk tê meşandin, ji bo bikare rastiya vê derê, berxwedana vê derê, bûyerên ku li ser vî gelî tê sepandin ji raya giştî re bide ragihandin, heqîqetê li ser şopa heqîqetê bide ragihandin li vê derê bû hedefa çeteyên DAIŞ'ê û hate şehîdxistin. Hevrê Deniz Firat li vê derê zaroka Wargeha Mexmûrê bû. Bi temenê xwe yê biçûk tevlîbûna nava rêxistinê, fedekariya xwe, hezkirina xwe, girêdanbûna xwe ya bi têkoşîna azadiyê re, bi milîtantiya rast ku di nava vê têkoşîna azadiyê de bi salan ji temenê zaroktî heta ciwantî bi salan bi keda xwe ya di nava vê rêxistinê de dayî hem di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de hem di nava gelê Kurdistanê de û bi taybetî Wargeha Mexmûrê ku bi tevahî weke malbata wê tê nasîn di nava gelê Wargeha Mexmûrê de cihekî xwe yê pir cuda dabû avakirin. Ji ferdekî vê wargehê ji heft salî bigire heta 70 salî cihê heval Deniz Firat li cem wana cuda bû. Bi ked û sekna xwe rê heval Deniz di dilê me hemiya de cihekî girîng dabû vekirin. Berxwedanekî bê hempa da meşandin. Di sê rojên şerê li Mexmûrê hatî meşandin de kêlî bi kêlî hewl da ku rastiya li Mexmûrê tê jiyankirin ji raya giştî re ragihîne û di tevaya temenê xwe de rê heval Deniz li ser vê şopa heqîqetê meşiya. Hevalno li vê derê berî şeş sala çeteyên DAIŞ'ê bi hevkarên xwe re bi dewleta Tirkiyeyê re piştî ku Mûsil Bexda ket êrîşî Şengalê kir. Şengal di li Şengalê qetlîamên mezin hatin jiyankirin. Jin, zarok, extiyar hatin revandin. Di ku bazara de hatin hatin şewitandin û hatin firotin. Bi hezaran însan hatin qetilkirin. Lê gelê Mexmûrê ji ber rêxistina xwe a navxweyî, ji bo ku gelekî bi rêxistinkirina xwe ya jiyanî tê naskirin, bi tedbîrên xwe yên girtî hêla ku pêşî li qetlîamekî li ser wargeha Mexmûrê bê kirin were girtin. Ji ber vê yekê bi valekirina gelê wargehê ya cihekî ewle re li wargeha Mexmûrê pêşî li vê qetlîamê hat girtin. Lê dîsa bi berdana pêşmergeyên derdor ê hêza parastinê ku derdora Mexmûrê berdayî hêla ku çeteyên DAIŞ'ê dawiya xwe li Mexmûrê bigirin. Lê em vê jî ji bîr nekin. Mexmûr navê binketina yekem ya çeteyên DAIŞ'ê ye. Navê parastina Hewlêr û Silêmanî ye. Heke ku çeteyên DAIŞ'ê nekarîn ji Mexmûrê derbas bibin, li ser wê bûneyê ku Hewlêr hate parastin, Silêmanî hate parastin û di vê cengê de jî, di berxwedana Mexmûrê de jî sembola berxwedanê yek ji hevrê Deniz Firat e. Ji ber wê yekê em weke gelê Mexmûrê bi taybetî çapemeniya azad ku Me hevrêya xwe Şehîd Deniz Firat di vî şerî de winda kiriye. Bi qasî ku em xemgîn in bi şehadeta hevalê xwe, em bi berxwedan, bi têkoşîn, bi pey şopa heqîqetê ketina hevalê xwe jî em serbilind in. Îro em li vê derê di kesayeta Şehîd Deniz Firat de hemû şehîdên berxwedana Mexmûrê, Şehîd Avesta, Şehîd Siyabend, Şehîd Diyar wana bi bîr tînin. Sekna gelê Mexmûrê ku îro li beramberî Hemû êrîşên çeteyên DAIŞ'ê ji 2014 heta niha ku êrîşên wan ên nesekinîne, li hemberî êrîşên dewleta Tirkiyê, li hemberî ambargoyê, li hemberî zext û zoriyên hemû deverên derdûr ên li ser wargehê, heke ev gel li ber xwe dide, bi şopandina rêya şehîdan e, bi şopandina rêya şehîdên weke Denîz Firat e. Ji ber vê yekê em bi minetdarî wana bi bîr tînin. Heta ku em jiyan bikin, em ê li ser xeta şehîda bin. Car din em li vê derê hemû şehîdên xwe bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe.